Spas dikim. Xelkê Bismilê em 80% em ê demê ne valo. 85% jî û kîja partî jî were em ê wî li serê ku ji edê bêlin em ê tev bidin demê em ya ji we re vebêjin bira hûn zanibin. Yanî bira boş boş li vê zehmetê nebînin. Yanî tu dibêjî bila kes li tiştekî dî negere. Na yanî eh boş digerin. Yanî wê pere tev ji kîsê me ser vergî olarak bînin ser pişta me derxin ekonomî olarak. Yanî li gor texmîna te em ê ji sedî çend? Li gor texmîna min ev sê duneme em çar duneme em 75% 80% em derdixînin Bismilê. Em ê daha zêdetir dîsa derxînin viya ji we re bibêjim. Bira viya her kes bizanbe ev ya AKP ev ya MHP ev ya CHP em ê teva têxin tabler em ê wan bişînin aliyê wan. Yanî tu dibêjî 31 Adarê hûn ê wan bişînin ber siya darê. E wala em ê 31 Adarê wan bişînin ber siya darê ku Xweda bêje herê. Ê baş e em gelek spas dikin. Em jî we gelek spas dikin. Înan bikî pirî ku heqaret li vî xelqê me bîye, pirî ku eşîyetê dikin, pirî ku zulmê dikin, xelqê me tev eyn wekî min difikire ema newêrin bêjin. Yanî ev ya dewa ye, ev ya AK Partî ye, ev ya MHP ye li vê derê xelqê me 80% weka min eyn difikire ema kes newêre xeber bide. Bila sibê pere xwe ji ortê bide alî ku yekê ray da AK Partiyê ya da MHP'ê ya da CHP'ê ez ê ez li vê bismilê terk bikim. Tev ve ketine dû rantê dû pera. A vî xelqê tev jî ana kê anket bike ê tev jî eyn wekî me bifikirin ema newêrin bêjin. Dibê ya ê me ji îşê me bavêjin ya ê me ji baqûrê tişkî bînin serê me ya jî îşqûrê me ji îşê me bikin. Yanî vî xelqê hanekê tev weka me difikire ema newêrin bêjin. Çimkî sibê tu tişkî bêjî ta qadî serê sibê kaxdî wî çêkirin berî dan jî kirinê. Ê baş e em gelek spas dikin. Gotinên te yên dawî. Gotinên min ê dawîn bira boş zehmetê nebînin bi quweta Xwedê û bi a vî xelqê hanekê em ê 80% oy me tim sendiye em ê dîsa bismillah jî bistînin. Û têxin çuwala wan bavêjin. Ha em bi viya jî ji we re bibêjin. Yanî ne ku tê bêjî em viya dibêjin. Ya em miletekî kurd in. Em jî wek her kesê zimanê xwe, kîmlika xwe, tebîetê xwe, ehlaqê xwe li vê bilgê em jî yaşamîş bibin. Na gere her kes bibe Tirk tişkî wisa tune ye ku. Bira ew werin zimanê me xeber bidin. Yanî qe em ne însan in. Yanî vê coğrafya hanekê a vî bilgê Mezopotamya a vî xelqê Kurd e. Em tev li derê yaşamîş dibin ema malesef hinekî ketine dû pere û menfîetê dû rantê. Li vê derê her kes kî ji xwe awê xwe dibêje dibê tu neyê pêşiya Erdogan ez ê te ji îşê te bavêjim. Tu neyê pêşiya Baxçelî ez ê te ji grevê bigirim. Yanî em viya tev dizanin xelqê me tev ji wisa ye. Na na keko ku ne wisa ye a dixwazî bira gazî kin emniyet jî were polîs jî werin bira mît jî were jî tem jî were. Allah wekî rastî ev e tev weka min difikirin hema newêrin bêjin. Înam kî ji Xwedê ti kes ji gundî li vê derê raya xwe nade AKP'ê û nade DEWA'yê nade MHP'ê ama maalesef ji tirsa ketine dû hinkî çixarê xwe Yekê dixe îşqûrê, yekê dixe güvenlikçi, yekê dixe zapita, yekê dişîne ber baxçe, yekê dişîne ber parqê û oy ji wan distîne. Ka bira menfîe ji ortê derê hela kî ray dide wan. Ê baş e em gelek spas dikin bîne di xweşiyê de. Yanî keko ne tê bêjî yanî dibe em birê hevin ev ya çawa biratiyê? Min tişkî ji vê biratiyê fehm nekir. Biratiya gur û rovî ye. Eynî wisa ye. Yanî ev sal çend sal em em li vê ortê de yaşamiş bûne ama maalesef me tişkî biratiyê nediye. Ku seçim nêz dibe tedî derketin meclisê de yek bi kurmancî xeber de yek bê em birayê hev in. Em tişkî birayê hev ninin ku. Ha ku biratiye bira wekhevî bikin ku em bi hev re avatiyê bikin. Wekheviya ku ew ê bixwin û em ê jî koletiyê bikin. Tişkî wisa nayê qebûlkirin di vê bilgê de. Ê baş em spas dikin bîne di xweşiyê de. Spas dikin bira xelqê me sax be, bira miletê me sax be, bira hevalê me sax bin û bira dem partiya me sax be, bira hûn sax bin.